جواکê bi xwe re bibask dikin û ber bi azadiyê ve dibine. Mirov dikare van taybetmendiyan hemû di keseyeta hûzan mizgîn de bibîne. Ji bo ku tu bibe hunermendekî azad, welatxwarêz û şûreşger, divê tu jî van taybetmendiyan di keseyeta xwe de ava bike. Ya şehîd, ya şehîd, ya şehîd, halidun lende. Şehîdên tevçan û şehîdên tevgera azadiyê û malbeta şehîda û taybet şehîd bizgîn bejna xwe em li hemberî wê ditawînin. Zaten ev rûj rûja yazdê gulanê ye, rûja herî giring e, rûja şehadeta heval mizgîn e a ku bi navê Gurbet Aydîn pênaz kirin. Ev meha gulanê têr û tijî ye, rûja meha şehîda ye, şehîdên bedelên herî giranbiha di vê mehê de serî hildane û giştine asta şehadetê lê ema lehiyek bi xara herikandine û wê lehiya heta rûja me yê îro berdewam e û ticarî yê nesekinê. Şehîd mizgîn weke tê zanîn şehîda hunermend bi dengê xayî zelal bi tiliyên xayî zêrîn gîşt asteke herî mezin hunermenda jin aku heta jina azad parastî aku hunera şûreşgerî parastî di nava dilê Ewropa'da di ciyê herî zehmet û bi êş de ciyê herî hatibû helandin ji alê civakî de ji alê hunerî de li wir ciyê xwe girt û bî bengeha avakirina kuma berxudan. شرك جويدا